Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro wê li ser pêgeha Aristo di wêjeya mirovahiyê de. Di destpêkê de danasînek kurt li ser feylesûfê Yewnanî ê herî mezin Aristo. Ta kîja radeyê nerîna wî di wêjeya cîhanî de cihê xwe girtiye. Gelo çi cudahî di navbera felsefe û wêjeyê de heye? Gelo wêje bê felsefe dibe an na? Di çarçoveya vê mijarê de û bi bersivdana van pirsan em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamoste Beşîr Mela Ehmed. Mamoste bi xêr hatî. Xêr dar be spas. Gelek spas ji bo te jî. Her wisa nivîskar û helbestvan mamoste Mihemed Şêxo ji Elmanya di riya Skypê re me re ye. Mamoste tu jî bi xêr hatî. Ser çavê. Belê mamosta em ê destpêkê de wisa di pêşhatina vê xelekê de wisa bi şêwazekî kurt em ê li ser jiyana feylesûfê mezin Yonanî Aristo biaxivin. Gelo Aristo kî bû? Te dît ji xwe şaristaniya Yûnanî yan ya Grîkî dikarê bêjê ji derê yan jî maka van zanistê ku bila bûne li cîhanê hemîkî. Vêca ji kesê ku rola wî gelekî giring bû di vê şaristaniyê de feylesûf bûn. Yê yekemîn Suqrat bû û şagirtî wî Eflatûn bû. Û şagirtê Eflatûn jî ê ku niha em çêl wî dikin Aristo. Aristo di sala 384 berî zayînê hatiye dinyayê. Di temenê wî heşt salî de bavî wî nakê çûye ser dilovaniya Xwedê. Piştre apî wî ew xwedî kiriye û çûye akademîk anî weke dibistaneke mezin hebû Eflatûn çêkiribû. Di wê akademiya Eflatûn de 20 sala xwendiye û piştre derçûye û bûye mamosta li gelek devera. Di wê demê de kurê padîşah hewcedarî mamostakî dibe Dibêjine Aristo were kurê padîşahê ê Meqdonya divê tu wîna fêrî zanistê bikê û cûreyên yê xwendinê. Ew kî bû ev ev ê ku niha wê Aristo bê mamostê wî? Ew jî Iskender Meqdonî bû anî Iskenderê mezin. Vêca li wê dirê ev jî dibû weke westîgeheke girîng di jiyana Aristo de ku gelekî Aliskender gelekî alîkarî pê re kir ku tiştê xwe binivîsêne û û asoyên dîtina wî di cîhanê de fire bibe. Her deverên ku Iskender diçûyê ew welat divekirin. Giya û lawir ji wî welatî dişandin ji Aristo re. Û Aristo xwendinê xwe li ser wa geya û li ser wan lawira çêdikir heta yekemîn weke tu bêjî cihê ku giya tê de ye û ê lawir tê de di cîhanê de Aristo vekiribû. Vêca rola kesên ronakbîr û feylesûf weke Suqrat û Eflatûn û Aristo di wê demê de jî dihate qedexkirin ji aliyê kesên oldar ve. Di dawiya. Mamoste bibore ana weke desthilatdara Yonanî qedexkirin hebû ji aliyên bo nerînên Aristo yan tenê ji aliyê oldaran ve? Ne ji aliyê oldara ve te dît ramandina kesê ronakbîr cuda ye ji wana, dijatî dikete navbera her du nerînan de, nerîna kesê feylesûf, em ê wek nimûne berî wîna, çima Aristo di dawiya temenê xwe de ji welat derket çû yanî ji bajarê xwe derket çû bajarekî dî, û li di 3000 û di di 323 de koç kir û êdî li wî li devera ku çûyê de. Nexweş ket û li wê dê çû ber dilovaniya Xwedê ji ber kesên oldar mamostê mamostî wî yanî Suqrat gotin ku ev sûcek li ser wî heye ev na dûrî tiştê ku ku em pê îmanê tênin yanî dûrî wa tiştê me yê xwezayî wa naye û ateîst yanî îlhad pê vekirin. Hêdîka rabû ew kuştin û darvekirin. Ê vê Aristo ku ji ber vî tiştî rabû cihê xwe, cihê wî bajarî, bajarê xwe guhert çû bajarekî dîtir. Lê Aristo divê me got enû ev hinekî li ser jiyana wî vêje di vê rêveçûna jiyana wî de dor 200 name yanî 200 pirtûkî destnivîsî nivîsand. Belê mamosta belê mamosta Mihemed em ê careke dî em ê li te vegerin. Em ê herin de ji xwe mamosta Beşîr Mela Newaf e belkî destpêkê me got Mela Ehmed. Ew Mela Ehmed jî heye ji xwe mamosta Beşîr. Mamosta Beşîr anha pirs tê kirin felsefa û wêje. Çi pêwendî ya giringiya pêwendiyê di navbera wêje û felsefeyê de heye ta ku yekî weka kesayetekî wisa feylesûf û ramanbîrê herî mezin di Yunanê de Aristo ku bala wî di aliyê wêjeyê de hate kişandin. Bêguman ji bo ku em wê pêvajoya hanê binirxînin hêjayî ku em hinkî bi şûn de vegerin. Ji xwe pêvajoya Aristo û Aflatûn Suqrat de navbêna wan de baş sal henin. Ji bo vê naka em ê bingeha felsefê. Ji xwe wek têgeh felsefe bi zimanê Yûnanî bi wateya hezkirina pendê. Ka ev diyardeya hanê ji ku çûyî Yûnanê, ew gelekî girîng e ku em çawa Aristo weke bejna sêyemîn di felsefa Yûnanî de tê naskirin û li ser asla dinyayê tevdî. Em hinekî bi şûn de vegerin em ê bibînin ku ev mewqe'ê cihê Yûnanê bi xwe sûdeke mezin ji du şaristaniyê mezin girtine, yek jê ji aliyê Mezopotamya, di do ji aliyê Misrê. Nayê wateya ku felsefe li wir bi xwe giş ji binî de çêbûye, bes tê wateya ku li wê de tofê wê hatiye avdan. Yanî dema ku em bêner bên li Mezopotamya, em ê bênerin serdemê Someriyan de Şîropak pend û gotinên wî henin. Em ê bên Zerdeşt wiha, Bûza li hindê wisa. Lê çima li Yûnanê bi taybet ji xwe ev Yûnanê ew hêmanê yek ji aliyê wê cografiyê a di dua di baweriya min de ew mîrasê wê yî ku ji aliyê efsanê de gelekî zengîn bû. Hem jî wek nivîskarekî bejinbilind du destanên xwenî mezin Homîros, hem jî helbestvanê wan î duyemîn Hesîodos. Evana di vê pêvajoyê berî Aristo û Aflatûn wana 500 sal zêdetir heyî ku eva di wê pêvajoya hanê de ev rehên aliyê felsefê û aliyê wêjeyê hatinin avdan. Berî wana em karin bêjin heft pendewer hebûn, ew pendewerana di serî de ji xwe Talîs, ji xwe her kes dizane pê bavê felsefa Yûnanî al siruştî tebîî ew e ku navê wana li ser perestgeha Dêlfî bi zêr hatibû nivîsandin. Li cem xelkê Grîkan ew pendewerana mîna ayetên xwedawendan bûn gotinên wana. Yanî em karin bêjin rehê felsefê ji pendeweriyê hatiye. Ew pendana, pendewerana heger di wê pêvajoyê de wek Talîs, wek Solon, vana him em karin bêjin gelek ji wana helbestvan bûn, wek Solon em bêjin helbestvan bû, hem jî hiqûqnas bû jî û hem jî di pêvajoya xwe de jî bi nav û dengên aliyê kûrahiyeke da felsefê di pê wan sefsetaî çêbûnin. Lê evana tev dibûn hêman û mîras û pêmayekê ku felsefa Yûnanî ji felsefa siruştî derbasî aliyê felsefa wekî di aliyê exlaq û bedewiyê û aliyê sinc û cudahî di wê de çêbû. Ji bo vêna em dibînin ku di pêvajoya Aflatûn de bi taybet ewîna wêje wek helbestvana yanî jî em bêjin şanogeriyê ew trajîdya bi taybet ewîna di Di komara xwe yî yanî cemhûriya xwe yan jî di bajarvaniya xwe de bajarê wî de cîh ji helbestvanan re nedidît digot evana tendî tiştên deraqlî xurafî bela dikin û zarok bi vî şêwazî ku werin şîrdan demeke ku em ê civakeke seqet û lawaz ava Tevî ku ew destpêkê dixwest ku bê helbestvan. Ew ne ev Aristo dixwest bi helbe. Aflatûn wisa digot. Lê Aristo eksî wî û va jî wî got. Aristo got. Temam mamosteyê wî jî lê Aristo dît ku di helbestê de yan di wêjeyê de aliyekê wê yê ruhî heye, aliyê wê yê paqijkirin û sîqalkirina derûn heye. Ji bo vêna Aristo kedeke wî mezin di aliyê nirxandina helbestê de û aliyê şanoyê de, aliyê trajedya de bû pêmayeke mîraseke heta yanî ez karim bêjim roja îro jî bi navê ew pirtûka wî taybet a wî hunera helbestê bi taybet li ser trajedya û li ser komîdya û li ser helbestvaniya helbestê gelekî rawestiyayî. Demeke em karim bibêjin di wê pêvajoya hanê de Tevî ku hin alî hebûn jî ku felsefe dixwestin ku bêjin logos aliyê mantiq û aliyê felsefe aliyê marîfetê û aqilmendiyê yê lê Aristo wê cuda nekir hinekî ji aliyê bandora aliyê wêjeyê jî ku felsefe pê bandor dibe. Vê pêvajoya hanê dirêj kiriye bi baweriya min de heta hatiye sedsalên navîn yanî. Bi taybet piştî Roma û hikûmdariya kenîsê ji xwe em tev jî dizanin ku ew felsefa Yunan winda bû hat paşguhkirin bi taybet di pêvajoya kenîsê û hukmê keşa pê re em dibînin ku careke di felsefa Yunan bi taybet aliyê hunerê û aliyê felsefê de Careke dê di pêvajoya ronakbîriyê de yanî esr tenwîr de em dibînin kesayetên zane derketin. Êdî ku careke dê em karibin li wê felsefa hanê vegerin li ser wê felsefê bi taybet ê mîna Kopernîkos û ên Galîlê em bêjin weke Descartes, Spinoza evana di wê pêvajoyê de careke dê li felsefa Yûnanî aliyê aqilane vegeriyan lê di wê pêvajoyê de ewana felsefe û wêje ji hevdu cuda kirin. Gotin felsefe tenê aliyê mantiq û aqil e, aliyê zanistê ye lê wêje aliyê dilnazî û aliyê atîfê û xiyalî ye ewana ji hevdu hate cudakirin. Ê wê pêvajoyekê çend sala dirêj kir bi rastî heya sedsala hîjdan û jê pê bi piştî şoreşa Fransî û şoreşa yanî ew sewra sînaî careke dê Marî ket felsefeyê bi xwe de jî. Mufekkir û feylesûf û wêjevanên dê derketin gotin na ne mumkun e yanî wekê gotê wana derketin. Gotin ne mumkun e ku karibe wêje bê felsefe jiyan bike. Hevdu teamandin tezawuc kirin. Weke Darwin jî dibêje di wê pêvajoya hanê de. Dibêje ne mumkun e em karibin hunerê, wêje û felsefê û dîrokê ji hevdu cuda bikin. Ber ku di nav hevdu re derbasbûyî bînin evana tev dê hêmanên diyardeyên mirovahînê civak bi wana nikare yekê ji yekê cuda bike. Belê. Belê. Mamoste Mihemed. Te mirê mamoste Mihemed de a. Ana em bibêjin wek cudahî di navbera Aflaton wek mamosteyê Aristo di aliyê wêjeyê de. Mamosta Beşîr şirovareke baş da wek dîrok wek paşê di aliyê pêvajoya felsefa wêjeyê de ku tê re derbas bû. Cudahî di navbera Eflaton û Aristo de hebû di aliyê em bibêjin nirxandina wêjeyê de yan te jî radeyeke em bibêjin di aliyê nerîna felsefî de. Dizanî mamoste ji xwe Eflaton te dît cîhan di cîhan didîtin. Cîhanekî jê ya Sinc û qiyema û tiştê baş yê bilindî û ber bi Xweda ve bi Yezdan ve diçê û cîhaneke dî rewşeke dîtir ya normal ya ku ku ew li gorî nêrîna wî dagirtî tiştên ne baş e. Vêce wîna didît ku yanî hiner bi xwe hewşêwekirina yanî simulation yanî yanî simulation bi almanî ev nerîna wîna lê kesê ku helbest van em ê bêjin ku ku helbestê dinivîsîne ku ku helbestên wî mijarên wan li ser tiştên ê ê Vê rewşa heyînî ya ku em tê de bin ya eva ku niha ew dibînî li gorî nerîna wî ya ne baş ew komareke xwe çêkiribû ew komara xwe ya ku kesê wî hilbijartibûn kiribûne wê komarê ev helbestvan jê avêtibûn. Ev nerîna Eflaton bû. Lê. Aristo ne weke wînakê dît. Aristo dît dibê hiner rast hewşêwekirina lê bi tiştê rewşa heyî bi tiştê wê xweşî û nexweşiyê ve ye. Lê çi heye di vir de Aristo dît ku kesê ku nemaze di warê şanoyê de wextê lehengê şanoyê wê êş û azarê û nexweşiyê dibînê di rêveçûna vê şanoyê de û dawiya wê de bê çi nerivîneke wilo ne xweş jêr heye dibê kesê bîner li vê şanoyê û li vê trajediya dimeyzênê û wî ew pakbûna dirûnî ji xwe çêdike. Vêca ev nerîna Aristo bû cidayî ji nerîna mamostî wînakê ya Eflatûn bû. Yanî nerîna Eflatûn nerîneke sivik bû û dikarê bêjê tradisyon yanî dikarê bêjê teqlîd bû ji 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 heyînê re ji tiştê heyî lê ya Aristo tiştekî essential bû yanî cewherî bû hêja bû û dixwest ku ev rewşa heyî lê hêm kesê ku binivîse yanî ê ku hunerê bi kar tênê karibê bi ser ve bike bi ser rewşê ve bike yanî zêdeyî rewşê tişna ji cem xwe ve jî yanî nûjeniyê çêbike yanî tişna ji cem xwe ve jî bi ser ve bike. Vêce nerîna herduka li vê derê ji hevdû cida bû. Belê. Mamoste Beşîr anha dema ku mirov wisa pêvajoya felsefeya Yunanî dişopînê û qonaxê ku tê re derbas bûyî mirov tê digihê wê baweriyê ku Eflatûn guherînek xistiye felsefeyê de û nerîna ronakbîrên Yunanî di aliyê wêjeyê de û hem di aliyê felsefeyê de. Em bibêjin ser Kurdan gelo kesekî wisa heye ku ew jî guherînek ta radeyekê xistiye nerîna Kurdan de, nerîna wêjeyê de tevî ku Kurd di dirêjayiya dîrokê de di bin destiyê re derbas bûye. Bêguman hinek hinekî em vegerin berî ana min got sala heyştan de beriyê wê cuha pirtûkên Aristo wergerandin zimanên latînî zimanê Ewropiya yanî berê wan jî ji xwe ereba pirtûka ev hunera helbestê bi taybet wergerandin zimanê erebî. Demekê ku em careke di vegerin li rewşa Rojhilata Navîn heger ku Ewropa cudahî dixistin nabêna felsefê û nabêna wêjeyê de ji hev sînor dixistin nabêna wan de lê baweriya min de heger em li helbestên Rojhilata Navîn bi taybet ê Kurda binerin em ji Baba Tahir pê bigirin heta ku bigê Ehmedê Xanê. Evê berî Ehmedê Xanê. Em ê bibînin ku bi taybet gelek nivîskaran yanî heta di asta ew feylesûfan din wek Ibn Sîna û vana jî evana aliyê xwe nî felsefê wan di di tekestên xwe dî wêjeyî de yan jî di meqale û gotarên xwe de jî beşeke mezin bi wêje û bi felsefê re bi hevdû re tezawij dikirin. Bi taybet lema ku em lê binerin li cem Melayê Cizîrî, Melayê Cizîrî weke felsefa wî, helbesta wî ji xwe em dibînin ku bandora te bi taybet wê helbestvanê wê serdemê tevdî jî di bin bandora felsefa olî de bû a îslamê de bû. Lê dema ku em lê dinerin naveroka helbestên wî na xwe dispêrê gelek aliyan, xwe dispêrê heta dînê ola Zeradeşt, xwe dispêrê ola Manî û Bûza, xwe dispêrê Xiristiyaniyê û Cihûtiyê jî. Dema ku em lê dinarin weke wehdetul wicûd di fikr û hizrên felsefa Melayê Cizîrî de ji bilî aliyê hezkirinê ku hezkirinê ew jî ku dibîne regezê pênca. Gel cem Yûnaniya ew felsefa wana ew Talîs dest pê dike ew çar regezana anasir el erbaa yanî li cem Melayê Cizîrî unsurê pênca dibêje evîn û hezkirin e. Demekê ku em hinekî pişûn de vegerîn em dibînin ku Kurda bi taybet Melayê Cizîrî wêje û felsefe bi hevdû re nav hevdû re derbas kiriye beriya ku Ewropa vê meseleyê bihise bi zêdetirî sed sed du sed salî ku Melayê Cizîrî karîbû bi vî şêwazî berî ku Ewropa berî ku Ewropa gengeşe navbera we de jî ser cudahiya navbera we jî ew hebûn yanî li cem wêjeyê wan hebûn mutenewirînê wan hebûn bes wan wêje û felsefe ji hevdû cuda dikir û li ser dixwazim ser vê xalî û bi taybet li cem feqehê Teyran dema got feqehê Teyran lê nerin helbestî wî helbestvanekî rê helbestvanek em lê nerin aliyê wî helbestî wî wêjeyê lê di kûrahiya xwe de. Felsefeyeke wînî siruştî tebîî gelekî heyî. Dêmeke Kurda di wê pêvajoya hanê de ew cudahî nexistin nabêna felsefê û wêjê û helbestê de. Heta em tên mesele Ehmedê Xanê. Ew Ehmedê Xanê ji xwe ew cudahiyeke wî heye. Li gel ku ew bandorê wan ê berî wîna li Ehmedê Xanê çêbûnin aliyê wêjê û çûnandina helbestê de. Lê ew kûrahiya Ehmedê Xanê weke feylesûf em bêjin wîna nas dikin. Felsefa wî kûrahiya wîna di çi de bû? Di aliyê bîrî netewî el-we'y el-qewmî ku sebebê Kurda û belengazî û perîşaniya wan a ku tunebûna dewletek wan ê netewî ye evaya cihekî ew ji aliyê wî felsefî de tê nirxandin ku beriya Ewropa meselê dewleta netewî were avakirin Ehmedê Xanê ev hizrahanê di nav Destana xwe yî Memo Zînê de anîye ziman. Belê mamosta aniha wek Ehmedê Xanî em dikarin bêjin ew xala a guherîna herî mezin bû ku ket raman û hizrê Hizrê netewî. Wêjeyê de di aliyê di aliyê bikaranîna ramanê netew netewperwerî. Yani gelek dibêjin yani dibêje ew xaleke cê lêpirsînê yê. Lê ê min baweriya min de tiştekî ji valahiyê tune yê. Tiştekî ji edem ji sifir di insan madam kî ku insan di tişkî difikire dêmek asarê wî aşopiyên wî heye xeyala wî heye. Ew xeyala xwe dispêre tiştin ji hebûnê ji waqe. Di baweriya min de Ehmedê Xanê berî wîna Feqihê Teyran destana Keledimdimê ew ava kiriye. Keledimdim di wextê tu lê binere tu bixwînî bêhneke ye netewî tê de heye. Hizreke netewî tê de heye ku dibêje qehremanî û serbilendaiya xelkên Keledimdimê ku berxwedaneke mezin li hemberî Sefewiya kirine heta kêlîka dawî tevda xwe întîhar kirî û nexwestî xwe teslîm bikin. Vêna jî ku dema ku em hinekî hûrbîniyên wêna dibînin Em dibînin ku ew nerîna bi taybet nerîna Sefewiya û ji xwe ji ber Osmaniya reviyabûn sebebên ku di alî ew bîr û bawerî di di fikr û ew di mezheba de hebûn mezhebê Sinnî û Şîa de bû lê di nav di Kurda Kurd êşiyan. Ji bo vêna em di wê destanê de bi xwe dibînin ku aliyekî wê yê netewî heye ku her du aliyana Li Keledimdimê dinerîn wek ana ku îro em êşekê dikişînin ku dagîrkerên Kurda hebûna Kurda li kwîdekê bin ji xwe re dibînin xeternak. Wan her dua jî didît ku wê ev naverokek xeliyeke yanî şaneyeke Kurdî çêbibe. Di baweriya min de Ehmedê Xanê heger ku pê hisiya bijî dibe ku ew îşaretin wî ew ampûlin ji wê de lempenên vê ketibin jêr. Belê. Mamosta Mihemed, anha me anî ser Aristo û nerînayî ser helbestê. Ana wek Aristo bi çi bi çi nerînê li helbestê dinerî? Em dikarin bêjin ew di aliyê felsefî de yan bêjin di aliyê rexneya wêjeyî de li felsefeyê meyze dike. Mamosta Aristo dît me got nerîna wî li hunerê bi tevayî ku hewşêwekarî ye yanî wek em bêjin bi erebî muhakat e yanî. Vêca ew anî me got bi îngilîzî simulation anî bi almanî simulation. Ev ne li cem wî ne û li cem mamostî wî Eflaton ew nerîn her û her ev bû. Yanî dîtin huner hewşêwekirina. Yanî muhakat e. Lê vêcen herêkî hewşêwekirina wî cuda bû ji ya êdî tir. Ew jî kê dibê dibê helbest jî weke muzîkê ye, weke weke şêwekariyê ye lê dibê du parçe. Parçek jê weke dibêjê Nivîsandina xave bê xeyal û bê wêne û bê sûreta yanî bi erebî yanî nesr anî ser de û yeke dîtir jî heye dramatîkî. Dibêje niha Homîros wextê ku weke mirov bipeyvê ne weke Homîros ew ê ku helbestê dinivîsînê. Fe û li cem wîna didît hemû cûreyên yên helbestê digo meselen dastaneyîna yan jî yên ku ku bi rengekî şano çêdibê û li her her rengekî ji wa jî taybetiyê wênakê hene. Dibe li ser dastana digo dastan jî divê li ser lehenga bê li ser kesê peyabilind û ser mezina bê. Yanî ev pirtûkayî eva hinera helbestê ya ku em niha li ser diaxivin anî teyît helbest bi bi zimanê wa yî Yûnanî boyotîqa dibêjinê de dibê ev ev pirtûk di me ji bîr kir em bêjin di di dema Ebasiyan de yekî navî Ebû Bişir Metî bû ji zimanê Siryanî kire zimanê Erebî. Hinga ev yekemîn car ku hate wergerandina bo zimanê erebî û piştre vêce geleka da dû hevdû ew pirtûk pênc-şeş kedî tir wergerandin. Helbest li cem wîna bi vî awayî bû lê lê wînakê digot digot li wê pirtûka xwe de ya eva hinera helbestê dibêjê dibê rengê afirandina hinerî Gelek in ji wana weke komîdya heye û trajîdya li heye û diyalog jî kê li cem wînakê hebû. Te jî tevlî ku gelek aliyên jiyanê wîna li ser wan nivîsiye weke muzîka, weke reqsê, weke gelek va tişta. Vêce wîna gelekî li ser Trajîdya bi bilo bi giranî rawestiyaya û ew Odîp weke padîşah ya Sofoklîs weke nimûne ji xwe re biriya. Di wînakê digot, digot trajîdya ew weke ku kêlîka dî me got trajîdya ew ekameke wê dijwar li ser kesê bîner heye ya ku xwe pê tişo ji aliyê dirûnî ve. Vêce ev pirtûka wî ya ya hinera helbestê kevintirîn Belgeya li ser rexna toreyî. Te dît hunerî nayî va jî bû ji li ser hunerê weke ya mamostî wînakê Eflatûn. Belê. Ev Eflatûn jî dît ew pirtûka îna ya ku komar û yasa ew jî pirtûka ya ku nerînê Eflatûn tê de hatibûn. Vê jî ji ber vê nakê Mamoste Mihemed anha di wê qonaxa dîrokî a herî kûr de em dikarin bibêjin wisa bê çawa ana te got di serdema Ebasîna de ku ew pirtûka hunera helbestê ji zimanê Siryanî hatiye veguherandin bo zimanê Erebî. Em bêjin wek Kurd wek di wê heyemê de ku ew jî helbestvanê wan hebûn ew jî nivîskarê wan hebûn. Gelo sûde ji felsefeya Yûnanî girtin? Mamosta te dît Kurd yanî hingana dema Yûnaniya wa de ti belge yanî tiştê ku bi dest me ketin em bi rastî bêjin ev ekama vê felsefe hel Kurda bûwa ew nî te dît diriya ku zimanê ku Kurda pê Weke dibêjê keltûr nas kiriye yanî çand nas kiriye. Ew jî zimanê erebî û zimanê ê farisî û ê tirkî bû. Di wê demê belkî bêhtir zimanê erebî piştî ku ku misilmantî hate xaka Kurdistanê û dagîr kirin li bû zimanê erebî. Vîçê çi tiştê ku dihate wergerandin karîbû helbestê xwe bi çar zimana bihûnê yan jî Melayê Cizêrî lê Bêhtir girêdana we bi awakî tesewufî bû, bi ya olî bû. Lê Ehmedê Xanî ya ku ew cida dikir ji nerîna wî û heta gelekî ji va dîndarê Kurd hene dibêjin dibê Ehmedê Xanî di vê pêşgotina memozîna xwe de wextê ku dibêje aya bo çi bûne mehkûm bilcumle ji bo çi bûne mehrûm divê wextê bang bi Xwedê ve dike aya yanî Xwedê Yanî dibêje li vir ateîst bû yanî divê li vir Ehmedê Xanî mulhid e yanî. Yanî ji ji dînê Îslamê derketiye. Li ew bi xwe wê ekam hebê lê di hingana dema Yûnaniya de belkî di qonaxeke piştre vêca ekama wana hat piştî ku hatine wergerandin bo ziman nedîtir ekama wana li ser zana û ser helbestvanê Kurd Em ê bêjin ji dema Babero Xemedan yanî Baba Eryan û û piştre êdî heta Be'diye Herîrî û û Melayê Zerî û Feqê Teyra û Siyapoş û Eliyê Termaxî. Belê. Mamosta Beşîr anha mamosta jî niha behsa xelekê kir û wisa ew aya. Em dikê karin bêjin wisa Ehmedê Xanê guherîn tekjiya radeyê wisa guherîn xistin nerîna felsefî de awêjeyî de Di wê serdema bi rastî jî serdemek giran bû ku dagirkeriyek oldarî derbasî xaka Kurdistanê bûye û hemû tişt bi zimanê erebî hatiye nivîsandin. Ji xwe bê guman em heger hinekî bandora felsefa Yûnanî li Rojhilata Navîn ji xwe berî ana me got ku felsefa Yûnanî jî sûdeke mezin ji felsefa Mezopotamya him jî a Firawniya Misrê girtî. Lê di pêvajoya ku piştî ku wek felsefe ev hersî kesayetan a em hinekî dema ku heta em li ola jî dinerin Em dinarin bêhna fikrên Talîs, Fîzaxors ji van olan, ji van pirtûkên pîroz bi xwe tê. Ji bo vêna meselê yanî çanda navnetewî dinyayê tev dê hevbeş in yanî hevdû sûd li hevdû kirin, bandor li hev kirin û ji hev bandor bûn. Bi taybet jî li herêma Mezopotamya ku cihê ew jê dera olan bû, olên ku di herêmê derketî. Temamen. Bandora wan li ser hev wiha bû. Temamen. Ji bo me yanî dema ku ji em lê binarin ji bo Kurda mamoste jî got yanî ewa ku Mele Ehmedê Xanî dibe aya bi çi wecî mane mehrûm bil cumle ji bo çi bûne mehkûm wek pirsekê yanî ji ber bi Xweda dibêje ka sedemên wê çi in ku Kurd jî ne kêmî van neteweyê din in sebebê wê çi in ku Kurd bêpar û mehrûm manin ku dewleteke wan ê netewî çêbibe. Di baweriya min de heger ku Ehmedê Xanî û Melê Cizîrî di serdema Ebasiya de bana belkî wek Hellac wek Brono bihatane şewitandin. Ji ber ku tu li fikrê wan binere ew nakokî û tenaqudatên ku tu wan bi dînê tu bi mezhebê Sinne re hinkî têxi bin bijiktorê wan de sîwanê wan de bêguman wê wana bi îlhadê wana tawanbar bikin. Ji bo vêna Ehmedê Xanê dibêje yanî heta deverekê dibêje Iblîsê feqîrê bê cinayet hindî ku hebû digel înayet yanî lê nerê goyê ku lê binere ku a malka dawî nexwîne ku wekî yanî birgîriyê dixwaze bi birgîriyê ji Iblîs re bike. Lê ew ji bo ku yanî ji wê wê tawanê bire vê careke di vedigere ser meselê bîr û baweriya ku Xwedê çawa nefret li Iblîs kiriye. Ji bo vêna Kurdan yanî ew pêvajoya hanê jî ji xwe ew pêvajoya Ehmedê Xanê pêvajoya serdema ronakbîriya Ewropa jî wê di wê merhelê de dest pê kiriye a ku ji bin xwestinê ji bin heymene ji bin fişara kenîsê û fikrên wanî deraqilî derkevin heman tiştaya jî em berî wê nakom binarin li serdema Ebasiya dî jî ê mîna Farabî, Mîna, Ibn Sîna evana tev dî ev tiştin wiha gotinin weke Ebî Ela El Mearî evana berî Ewropiya ev meselê bîr û baweriyên dixwestinin ku Islahê dînî çêkin yanî çaksaziya aliyê olê de. Ewropiya karîbûn di wê pêvajoya hone de Islahê dînî çêkirin pêvajoya ku kenîsê cuda bikin ji aliyê sîstema siyasî de lê divê li Rojhilata Navîn ew tişta neçû serî. Tevî ku gelek hewldan jî çê hebûn jî ew hewldanana neçûn serî û sedemê ku Rojhilata Navîn û bi tabey neteweyên ku îro bîr û baweriyê xwe misilman in ku nikarin bi bi serdemê re û bi bi şêwayekî logas bi aqlane ber bi pêşketinên ku heyî çê dibin jî sebebê wê ku li devera me ew pêvajoya Eqlane ku têkeve nav civakê di jêrîn de çênebû. Ji bo me Kurda weke Ehmedê Xanê tiştekî gelekî ciwan û bedew kirin. Lê di baweriya min sebeba ku civaka Kurdan mehrûm bû ji aliyê perwerdê bi zimanê dayikê, nikarîbû ew helbestanana daketana nav civakê bi şiklekî ufuqî, tenê di nav mela û di Di nav feqeha dimabûn. Ew jî em bêjin sînordarkirî jî bû. Ha, sînordarkirî bû. Tenê divê di wan xelayan de, di wan şanayê de dihate bikaranîn. Wan jî bi şêweyekî wek qesîde yanî bêna wek wan jî bi şêwazekî oldarî. Yanî wek rola wêjeyê ku em wek bêhnvedanê yê sebra xwe pê tînin li mit'ayî wek Dawî jî dixist di xizmeta olê de. Ama ago kûrahiyeke wênî aliyê felsefî lê bineriyana û di nav civakê ketaya dibû ku şoreşeke Netewî cem Kurda jî dest pê bikiraya. Sebebê wê nî ku Ehmedê Xanê nebû demokrate nebû yanî. Ne Melayê Cizîrî ne Ehmedê Xanê demokrate nebû nav civaka Kurdan de. Tenê di pirtûka de ma û di cem mela û şêxa ma. Ji bo vêna ew pêvajoya ku xelkê karîbûn ew ronakbîrên wana karîbûn bandor li zîhniyeta civakê bikiranaya em ji wan zanayê xwe mehrûm man. Belê. Mamoste Muhammed aniha bibêjin te kije radeyê. Ta roja îro ku li dibistan û zanîngehên tevahiya cîhanê mirovahî em bêjin ta kije radeyê rola Aristo di peymawa mirovahiyê de bi taybet di aliyê wêjeyê de hebû. Ta kije radeyê cihê xwe girtiye. Bandora wê hê berdewam e li cîhana mirovahiyê. Mamosta ji xwe bandora wê ne dikarê bêje ku yek ji girîngtirîn nav ku bandora wê yanî ekama wê li tora yan jî li nerîna rexneyî di çi warî de hebê yanî çi warî de jî divegerê li Aristo. Û ev pirtûka wî hinera rexne. Li te dît nerîna wînaya Aristo wî dixwest ku cîhanê yanî fêmkê yanî têgehên ku di cîhanê wir bikirê diriya lojîk re, diriya mentiq re yanî dixwest ku Lojîk ew ya tiştê sereke ye û divê ew tiştî di riya praktîkê re be. Yanî ne ji xwe di awakî teorî de bimêne lê divê praktîk jî kê li cem mînakê hebe. Û digo doz yan jî amanca sereke ji mirov re, ji însên re çi ye? Yanî destxistina dilşadiyê ye. Ku însan yanî ne bedbext be, yanî ne ne bi dilêşî, bi bi azarî bijî. Divê bi serbestî bijî. Vê ku em yanî min dixwest kêlîka dîtir ez li ser Ehmedê Xanî mamosta xweşik şîrove kir lê Ehmedê Xanî tiştê ku ji ji vê felsefê wana girt me negot ji aliyê ku Bangewazî ji Xwedê re û wana re tenê lê digot digo tiştekî weke ya ku em bêjin ya Aristo li ser rewşa wê heyînî digo gerdê hebûa me îtîfaqek ji xwe re binêre li vê dê ne li awayê teorî tenê gerdê hebûa me îtîfaqek vêk re bigirana me înqiyadek xalib nedibû li ser me ev rûm nedibûn xirabey bi destê bûn. Tekmîl dikir me dîn û dewlet, tehsîl dikir me ilm û hikmet. Tirk û ereb û eceman temamî hemiya ji me re dikir xulamî. Te dît bi çilo li vir Ehmedê Xanî bi rengekî hêja û eqilmendî ev tişt bi kar anî ew felsefe hena got go go tifaqiya kurda yekîtiya kurda go hebî. Û ev tişt te dît mezêm çiqa niha em dibêjin Aristo girîng e ji dibistana re ji kolêja re ji hemû awayên zanistê re tiştê Ehmedê Xanî jî ha ev ta vê rojê tiştê ku Ehmedî Ehmedê Xanî di pêşgotina Memozînê de gotina ji me re girîng e. Yekîtiya Kurda. Û bi awakî helbestî, bi awakî ku teraziwa wê heyî û xweş û bi wêne û ji xwe divê miletekî weke miletê Kurd divê helbest bi awakî riyalî werê, bi awakî ku mirov ku civak karibê sûdê jê werbigire. Ku tim tenê weke mamosta gotî di nav awakî teorî de bimêne di nav mala û û di pirtûka de bimêne ji xwe ti sûdê em ji wê nakê wernagirin. Vêce dîsa em giraniyê bidine ser nerîna Aristo ku wî li li mêjî li hiş ew wî dît nerîna rola wana ev ya herî girîng e lê Gelek xal hebûn wînakê şîrove kirin ji wanakê digo wextê mirov biryara bistênê divê li ser ramandineke hişmend bê û bi û bi dokument bê yanî divê belge hebin û divê mirov xwe ji ji gotinên bê sînor yanî bê dokument xwe ji wana dûr kê û û hinekî balansê Yanî hevhesûyê hinekî di di biryarê xwe de yanî tewazinê çêkê di nav bîr û baweriya de. Ya siya digo divê mirov çalakiyê xwe tim li ser wanakê mirov berdewam bê ji wana û amancê xwe ê ku mirov dênê pêşiya xwe divê li gorî heyîn û şênên yekî hebin ê kesayetî. Û di dawiya wê de mirov jiyaneke daxwazkirî ku wateya wê xweş mirov karê tê de bijî êdî. Belê. Ev nêrîna Aristo. Belê. Mamosta gelek cihan de dema ku hinek li ser Melayê Cizîrî diaxivin yan me dît dî jî gelek nivîskar di dema peyvandinekê dina berhemê Melayê Cizîrî, helbesta Melayê Cizîrî wisa ew zarawa ew têgeha felsefî didine pêş. Bi Melayê Cizîrî feylesûf bû. Gelo dikarin bibêjin Melayê Cizîrî feylesûf bû yan bêhtir? Mirovekî wêjevan bû, helbestvan bû. Yan yan her du jî bi haftî hev in. Ji hev re tevnikirî ne. Tev li hev in yanî di hevdorê derbas bûyîn. Berî ku bi feylesûf bi di baweriya min de ne mîna Ehmedê Xanî. Ji ber ku daneketî rewşa jiyana mirovahiyê, daneketî nav civakê, aliyê xwe yê derûnî ketiyê yê de, aliyê hezkirinê ketiyê yê de, aliyê tesewufê ketiyê yê de avaya. Lê di baweriya min de ne dûr ji aliyê felsefê de jî. Qasî ku wêjevan û hûnandineke bedew di helbestê de û bi awaze bi şêweyekî awazên bedew û spehî hunera xwe hûnandiye, tevî aliyên fikr û hizrên felsefî jî bûye. Lê em nikarin wîna weke feylesûfekî bibînin. Ji ber ku feylesûf wek ku mamoste ana jî got, ew taybetmendiyê wê henin ku bi çi şêwazî daketiyê xwestiyê pirsgirêkên heyî di çawaniya afirandina jiyanî, di çawaniya êş û derdan, di çawaniyan exlaq û bedewiyê de wilo em nikarin hêmanen jêr ava bikin ku li ser van hatiye avakirin. Lê Melayê Cizîrî ne dûrî ji aliyê felsefeyê bi taybet aliyê fikrê xwe yê wehdetul-wicûd. Hem bibêjin ew Ehmedê Xanî anha felsefa Ehmedê Xanî wek ku tê de naskirin wek te şirove kir bêhtir girêdayî ye bi civakê ve yan bibêjin bi guherîna civakê ve nerîna civakê. A Melayê Cezîrî gêtir bi wijdan ve yan bibêjin hebûna ew heyîna Aliyê aliyê hest veyê aliyê hest veyê rast e. Ji ber wilo ku em jin Ehmedê Xanê wextê ku em li destana wî dinerin destana Ehmedê Xanê bi taybet xwe dispêrê destana Memo û Zînê. Lê Ehmedê Xanê karîbû bikira rîwayetek kir romanek. Di vê romanê de xwestiye civaka civaka ku tê de jiyan dike Ew valahiyên ku di civakê de hene çi in, kêmaniyên di civakê de çi in, gereke jiyan çawa bê, çi xwestiye bi taybet mamoste jî qal kir ew helbestên pêşî destanê ew gelekî nirxdar in û bi qîmet in. Ehmedê Xanê li ser van rawestiyayê lê ema Ehmedê Xanê heger em wî muqarene bikin weke kesên têkildarê helbestê û nirxandinê ew bi nisbetî avakirinê û hûnandina Qalibên wî ê avakirina helbestê nikare dakeve qada Melayê Cizîrî. Melayê Cizîrî helbest bi gelek şêwazan, bi gelek qaliban, bi gelek behr û kêşeyan û qafiyan hûnandiye. Ehmedê Xanê, kûrahiya Ehmedê Xanê di aliyê felsefa wî fikir de ye. Hizr û fikrê wî de ye. Temamen. Ev ya di aliyê terezûyê de, di aliyê hûnanda helbestê de, ev ya di aliyê kûrahiya raman. Yanî ji bo me ew çûn yanî qonaxek in, ew wek Melayê Cizîrî qonaxek, qonaxa xwe bi gewde kirin. Bi taybet rola wêjeyê çi ye? Rola wêjeyê gewdekirina qonaxa ku tê de jiyan kirin in ku em vegerin bê çilo civaka me çilo difikirî û xewn û xeyalên wê na çi bû. A girîng ji bo me weke Ehmedê Xanê ku Ehmedê Xanê em dereng pê hesiyan bi bi nirxên wî na bi taybet salê 1905 dema ku hizirên netewî Ewropa ku derbasî Rojhilata Navî bûn û Împaratoriya Osmanî ber bi hilweşînê çû û hemû miletan xwestin ku dewletên netewî ji xwe re ava bikin, wê çaxê nuh Kurdên me nî wek rewşenbîr li Stenbolê nuh bi qedr û qîmetê Ehmedê Xanê nas kirin aliyê wî hizirê wî yî netewî. Ji ber ku wendabûyî bû. Belê mamoste Beşîr bi rastî dem bi dawî bû. Nivîskar Beşîr Mela Newaf. Ez gelek spasiya dikim mamosta got beşdarî vê xelekê bû. Her wisa mamosta nivîskar Mihemed Şêxo ji Almanya Diriya Skype re me re bû. Mamosta gelekî spas ji bo beşdariya te di vê xelekê de. Wey spas ji te re û ji mamoste Beşîr im bîriyayî kiribû Xwedê me zû ve bi hevdû re me wilo têkilî çênekiriye. Silavê min germ jê re û İnşallah jiyanek wilo xweş. Xêra bernameya rewş û bîr. Ji wî re daxwaz dikim û ji te re jî mamosta serkeftin û ji programê te re. Belê. Belê temaşevanên televîzyona Rojava vî awayî min gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvane din bimînin di xêr û xweşiyê de.